Tevî ragihandina Agirvestê li hîn hêzên Tirkiye di şandina karwanên leşkerî de bo devera kêmkirina asta şer berdewam e ku ji destpêka Agirvestê ve û taniha hejmara alavên leşkerî yên ku derbasî deverê bûne gihîştiye 3895 alav. Li gorî Rewandgeha Sûriya mafên mirovan ku hêzên Tirkiye 15 alavên leşkerî ji dergehê Keferlûsîn yê Sînorî Bilîwa Skenderon re derbasî devera kêmkirina asta şer kirine û berîxwedana bingehên Tirkiye li deverê. Ku bû yekê hejmara alavên leşkerî ji alî Tirkiye ve ji destpêka Agirvestê gihîştiye 3895 alavên leşkerî. Li gorî Rewandgeha Sûriya mafên mirovan ji destpêka meha Sibatê ve û taniha hejmara alavên leşkerî û barhilgirên Tirkiyeyên derbasî devera kêmkirina asta şer bûne li Bakurê Rojavayê Sûriyê gihîştiye 7225 barhilgir û alavên leşkerî her wiha hejmara leşkerên Tirkiyeyên ku derbasî Sûriyê bûne gihîştiye 10400 leşkerî. Di pêncî adara Bûrî Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan civînek li gel Serokê Rûsyayê Vladimir Putin encam da di civînê de behsa rewşa Idlibê kirin yek ji xalên wê civînê ew bû ku Agirvest li deverê were cîbicî kirin lê li gorî Rewandgeha Sûriya mafên mirovan ew Agirvest bi awayekê rojana têbin pêkirin her wiha hêzên Tirkî jî di şandina karwanên xwe yên leşkerî de bo devera kêmkirina asta şer berdewam e.